Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê we xweş bin, dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên Dirbêsî FM, di dubaran bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye, ji xwe em li gel deriyê dayikekê ne, bi hev re em derbas bin, em dayika xwe nas bikin ji kû derê ye, keça kê ye, her wiha çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Bînerên hêja û delal ji xwe nahjin li gel dayika xwe rûniştînin bi hev re em wê nas bikin. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be ser sera û ser çava. Ez gelekî kêfxweş im îro hûn hatin ziyareta mala me. Ez gelekî spasiya we dikim ser kar û xebatê we. Di destpêkê dizê xwe bidim naskirin. Mamoste Stêra Eyo ji bajarê Dirbêsiyê. Ez ji dayik bûme ji xwe li bajarê Dirbêsiyê. Malbata me, bavê min rehma Xwedê lê biçûyî rehmetê li miriyê we jî be, mamoste bû ew û ca me yanî diya me ew jinek çawa bû kevanî bû, kevaniya malê bû. Em şeş keç bûn û sê birayê me bûn, sê xort bûn. Me yanî me gişa bi tevahî me xwendiye. Ê me asta me a kelorî a min xwendiye amadehî. Û di vê şoreşê de va bû 12 sal ji xwe ez tevlî ziman bûm. Tiştê herî herî jiyana me berdewam kir ji xwe ev zimanê kurdî ye. Wek dibêje xewn û xeyalê me bi hezarê sal e. Got em tevlî ziman bibana, me tîpê xwe ser debê bidîtaya. Ew xewn û xeyalê ê ê herî li cem me zehmet bû. Lê ev 12 sal em tevlî ziman bûn. Ji xwe zimanê me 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 pêk anî, me nifş wek nifşê ê xwendinê û me wan da me şandin. Me dibistan vekirin. Aneka yanî em bêjin xwendekarê me gîhanê asta amadehî xelas dikin û derin peymangeha û yanî xwendinê wan em dibêjin demê pêş hîn wê xweştir bibin. Jiyana xwe ez dikarim bêjim yanî demê berê tiştî wek aneka di yanî di derfetê aneka ji milet re û zarokê wan re hatî vekirin tune bû. Yanî gelek tişt zehmetî tê de hebû. Lê tevlî vî tiştî yanî me xwend û me xwendina xwe bi dawî kir. Wek em bêjin aneka ev gelek tişt derfet em bêjin yanî xwendin heta tu karê tu di hundir mala xwe de bi û tu ser riya online tu bixwînî û tu xwendina xwe temam bike. Bes li vê dekê tiştekî gelekî balkêş yanî ez ê bêjim balkêşbûna wê çi ye? Tevlî her tişt hatî yanî hatî holê ji milet re ji zaroka re bes xweşbûnek jiyana berê hebû. Ew xweşbûna jiyana berê çi bû? Hezkirin hebû. Rûniştina civatê hebû, a malbatî hebû, a eşaira xwe bi xwe hebû. Ji ber aneka em li vê dekê yanî em bêjin li Dirbêsî em giş kîkan tên hesêb em eşairî ne. Em pir li hev rûdiniştin, em bi hev re mijûl dibûn. Yanî em bêjin berdewamiya û têkiliya a civakî di navbera civakê de û malbata de û eşaira de û di bajar de pir bû. Lê aneka em bêjin wek em ê bêjin ezayak çêbibe, em bêjin cejna qurbanê çêbibe, cejna remezanê çêbibe dikarin yanî li ser mobayla ev wê çîkekê bişînin, wê mesajekî bişînin û va va eyd kirin ew teziye kirin lê berê yanî em bêjin têkiliyê. Yê ê civakê bêtirî ana bû. Ya û xweş xweşbûnek wê jî hebû teban ew xweşbûna çawa bû ge her kes têkiliyê wan li ser hev hebû yanî milet hevdû didîtin malbat hevdû didîtin xweş bû lê ana dûrbûnek pir pir çêbûye. Belê ew tiştê baş ku di vê dûrbûnahanê de jî tiştnî henin di telîfonê de tiştnî ku tu bi xwe jî behs dikî li ser torên medyayê civakî yanî dikarin dîs jî hevdû bibînin. Dema ku niha ez bêjim ev tiştana jî tune bana ew ê çawa ba? Yanî dan û stendin jî wê tune ba, wê te got yanî di aliyê eza de, di aliyê cejnê de ne karîbana gotinekê bikirana. Temam, erê ana têkilî wek te got têkiliyê ê di wek dibêje tewasul îctîmaî di riya riya înternetê û riya mobayla de lê tu çi qasî biki dûrbûn heye. Ana wexta gava mirov bi hev re rûnê û malbat bi hev re rûnê Têkiliyê me re yanî ke me re rû bi rû hevdû bibîne xweştir e. Ana em bêjin yanî dibêje yanî sewt û sûra ne me re bi hev re dipeyiv. Bes tim dûrbûnek di hundirê te de ye. Ne wek wexta ana va va hûn hatine yanî va hûn hatine ziyareta mala me û ez gelekî pê kêfxweş bûm. Ne wek ez deng yanî ez deng ji wer bişînim ew hûn hevdîtina mû we di riya deng re bi ana me hevdû dî rû li rû xweştir e yanî. Belê rast e. Niha min ji te nas bikin karê ku te bi destê xwe çêdikir. Ez ez bi xwe dizanim te pir tişt te hez dikir pir tişta ji destê xwe çêke. Ca em ji te jî bibihîsin tiştê ku tu dixwazî bi destê xwe çêke. Belê ji xwe ez spasiya dayika xwe dikim. Dayika min dibistana a yekem bû. Em jî spasiya wê dikin. Spas xweş. Ji xwe em şeş keç bûn berî ana em anî ziman. Digot tevlî xwendina we diva bi yanî karek destê we de be. Em di taxekê de bûn. Taxa me gelekî gelekî pispor bû di çêkirina jêr dibêjî tentene sîx. Beriya ana dîsa Radya FM Dirbêsiyê hatin mala me û dîsa ez dibêjim yanî heqwa sal ev karê destê me veşirtî bû. Teb'en bi hatina we we ev hevdî hev dîtin bi mir çêkir we gelek karê me anî holê û dîsa aneka ez dibêjim spas xweş ez dibêjim yanî ev kar me keçika cam got tevlî yanî hûn dixwînin jî xwendina we hûn ê karekî bikin ji xwe me min gelek tişt ser destê xwe çêkir dema em dibûn bûk her kes bi yanî her keçikek bi rehela xwe re ev karê dest derdixist min ji te re got em taxek de bûn taxa me dewlemend bû bi karê dest. Wek ez bêjim tentene çêdikirin heta ev tedî ev lûfkê cana hene ew jî sîxek wê text hebû xweşbûnek wê gelekî xweş bû malbat ni cîranê me hebûn nizanim aneka hegil ser bernamê we li me temaşe dikin gelek silavê min ji wan re heye ew jî dibistana me yê taxê bûn me gelek tişt ji wan ji bilî dayika xwe jî me ji wan jî digirt çandinî gelek dikirin. Ji xwe hûn piranî zanin bajarê Dirbêsiyê di destpêkê di piraniyê wê hewşê wê giş kurmancî bûn. Ew hewşê wê yanî dihatin bikaranîn çawa yanî dibûn pe'r pe'r, perçe perçe, hinek dibûn gul ji bo xweşbûnê bû, ji bo hilmê bû, ji bo rewşekê bû û ji bilî ji bilî wa ew perçê ê xweşbûnê û gula û li hewşê ji xwe bexçe jî dihat dayîn. Wek em bêjin beqdûnis bû, reşat bû, pîvaz bû, tilk bûn yanî çi tiştê ê me jiyana xwe pê bi kar tanî me derbasî metbexê xwe dikir ji xwe me diçandin û me dixwend jî. Yanî piştî valabûn wek em bêjin pêncşem û înî wek ana tune bû em bêjin roja şemiyê ne navber bû ji xwe pêncşemê piştî em ji dibistanê xwe vedigeriyan. Em bi hev re rûniştin. Roja pêncşemê û îniyê rojek gelekî gelekî taybetmendiya wê li cem me hebû wek malbata me û malbat giş bi tevahî jî em rûniştin li hev. Rehmetiyê bavê min bi me rûnişt, diya me bi me rûnişt. Yanî digotin çi sereka jiyana we xwendin e. Xwendin cem e esas e. Tevlî diya me yanî nexwendibû bes hezkirina wê pir pir ji xwendinê re hebû. Yanî wê gelekî dest li pişta me dixist digot bixwînin. Ji xwe berê min got bavê min rehma Xwedê lê bi rast mamoste bû gelekî westiya. Ji xwe ez jê re dibêjim gelekî gelekî yanî. Min bêriya rihê te kiriye, min bêriya hebûna te kiriye, min bêriya peyvê te kiriye. Û ez dibêjim dîsa rehma Xwedê lê be û çi bav û diyê li dinyayê ez dibêjim ew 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 avakirina zaroka û civakê ji xwe ji dibistana yekem ji malbatê ji dê û bav ji bin destê dê û bav derdikeve. Ji xwe aneka nizam va hûn hatine gelek tişt belkî hevalê me çî kirin ê karê destê me ez dikarim ana tiştnî hene tiştnî hene ez rê we bidim. Yanî min kar kiriye pê çêkirina çêkirina destê min e. Jixwe evana jêr dibêjin tentene bi sîx dihatin çêkirin. Evana giş min çêkirin yanî tevlî xwendina xwe jî min dikir, min ev kar jî dikir. Yanî eveya wek tu dikari tu deyne tu deyne ser warê masa ku biçûçik hebe tu deyne. Evana aneka wek dîwana ji xwe terebêza wan ev a mezin e. Şixulê wê ez gelekî yanî karê min tê dikir ez tê diwestiyam ji ber ew qumar qumar min bi hev ve kiriye û derdorayê dûr min çêkiriye ji xwe çar terebêzê wê jî va hene. Evana ahwa tu dikarî yanî bi vî rengî jî tu deyne ser refa, refê te hebe, ev mecmûa te hebe, mektebek te hebe tu dikarî deyne. Gelek kar me kirine. Nizanim li vê dekê tişt nehene wekana evana gelekî ew jî dibêje rengê wan rengê wan bes qumarê wan gelkî biçûçik in. Berê evê rengê evê birtiqalî tê de çêdibû dûr derdora wê bi spî. Ji xwe evana gelekî reng rengê wê evana. Yanî em dikarin têxin bin çi tiştê li malê hebe em dikarin têxin bin. Destê te sax wala pir xweş. Saxtir e. Yanî va ev jî heye tayê spî û derdora wê ew jî reng midayî ye. Belê. Niha çi qasî tu tewilê tu wan çê dike? Ê berên te çê kirine ya tişkî ne? Vana ê min î berên yanî wexta wexta ez keçik bûm dema min dixwend jî û vana min yanî hesabê xwe dikir ki sibe mala min çê bibe. Tiştî hene dikeyne. Ez ji xwe hevala me ji xwe aneka hevdîtina we mubaşer jî belkî û li sewt û sûra jî ji xwe va hûn dibînin vana jî karê destê min in. Evana dema min dixwend ez refê hefta bûm. Min kar kir 60 qit'e min ji wan çêkir. Heya ez bûm refê deha di ber xwendina xwe re min çêkir. Ji xwe ev jî giştik yanî bineva li vê dekê jî tikaye hene. Belê. Evana jî tên wekaneka em bêjin ev tikaye. Ez dikarim rê we bidim ahwa li vê dekê tê dikeve dikevê kîse. Belê. Wala ew jî pir xweşik e. Ev jî rûyê tikayê ye. Ew jî ser sîxekî ye. Belê. Destê te sax be. Rastî em pir kêfxweş bûn em hatin me te dî jî him jî me tiştê ku te bi destê xwe çêkiriye jî em Ser sera û ser çava hatina we ez jî gelekî kêfxweş bûm. Gelekî spas. Spas xweş yanî ez karê we dişopînim ji xwe beriya aneka hevala me dema derbas bû ji xwe misecela ki biçûçik eweya dema çira tê ez vê dixim ez gelekî guhdarê dengê radyo FM Dirbêsiyê me karê we û xebatê we gelekî serkeftî ye gelekî xweş e ji xwe nizanim yanî hûn diwestin jî gelekî. Li vê dekê hûn kedekê didin, hûn ji bajarê xwe re dikin, hûn ji derdora bajarê xwe re dikin. Wek hevdîtinê we hûn derdikevin gelek gundewarê derdora Dirbêsiyê. Gelek em bêjin eşair û gund hene hîna me wan nas nedikir. Teb'an bi vê derketina we, bi vê hevdîtinê we em em jî em nas dikin û va gundewarê me hîna şînatî lê heye, dayik lê hene, xwediyê kedê lê hene. Ana di yanî em bêjin çi tiştê di bajara de destpêka wê li gunda destpêkiriye ji xwe ev xêra heye ji gund digiyê bajara. Û yanî jiyana min te got jiyana te jiyana me tişt nehebûn kêmasî tê de hebûn ne tune bûn ne wekana bû bes xweş bû. Yanî ana ez temenî dikim ku ez vegerim bi temenê xwe ez bibim xwendekara refê hefta. 80 û ez vegerim, ez vegerim wê malbata me gi hezkirinek di orta me de bû, bi rihê xwehtiyê, biratiyê, qîmeta dayika, qîmeta bava, yanî xwişk û bira têkiliyê wan gelekî bi hev re hebûn. Xweşbûnek jiyanê hebû. Heta em bêjin yanî carna me wek em keçik derdiketin ê taxê hevalê me jî dihatin me tawla xwe derdixist hewşê. Beriya ana min got min temam nekir. Min got berê giş hewş bûn ana ka giş bûni qat tengayî çêbûyê kes kesî nema dibîne. Em bûni çawa em bûni wek çûkê gi di hundir qefesa de. Yanî çiqas hewş hebin fire bin xweşbûnek wê heye. Em rûdiniştin keçikê taxê me me qehwe çêdikir, me çayê çêdikir, me dendik da tanî ber xwe. Yan ber bexçeyê xwe jî hûn rûdiniştin? Ber bexçe em rûdiniştin wek ev ev rîhan me diçand ji xwe ana hûn derkevin jî hûn ê va li hewşa min jî ji xwe heye. Ew rîhan me destê xwe lê dixist me bexa kav didayê gelekî hilmayê xweş bû. Me didanî ber tawlê xwe, me esra dema me hewşê xwe av dikirin me derdixist yanî çawa xweşbûnek wê jiyanê hebû. Ana, yanî ana jî xweşbûna wê çawa yê? Ew xweşbûna wê bi zimanê kurdî yê. Dema zimanê kurdî me bi dest xist û em dibînin xwendekarê me roj bi roj bi ser dikevin û dixwînin ji xwe vê dekê cihê serfiraziyê ye. Taban ev tişt giştik çêbû bi saya van şehîda êk xwîn dan û ev ev diyê diyê gi qelenê ke qelenê welatê xwe pir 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 buha dan. Ji xwe ez bejna xwe li ber li ber çi dayikê di dinyayê de heye ê ked da ê ev keç û xortê delal pîrozî vê axê kir ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Û ez bejna xwe li ber dayika xwe ditewînim. Gi îro ro min gîhand vê estê. Ji xwe dayik ew mamosta a yekem a zaroka ji dema çûkanî di hêlanê de dihijîne. Ew tîpa a yekem wexta dibêje devê li dinyayê vedibe, zimanê vê zarokê vedibe, ji xwe dibêje baba û mama. Ne, em nabêjin dibêjin ya dê û ya bo, heya hebkî mezin dibin. Ji xwe ew ya ew dibistana a yekem e. Va zarokê biçûk di hêlanê di wan fêrî her tiştî dike û dema bi ser linga dikeve jî gav bi gav pêr dimeşe heya digîne estê ew dixwaze û hêviyê me di demê pêş de heye çi keçikê me çi xortê me hebin xwendinek baş û derkevin estê ew dixwazin û serê me ji ber wan bilind be. Em jî di wê hêviyê de ne ku tiştê xweş û geş her û her derkeve pêş. Înşallah. Bêguman silavnê taybet jî ji bona dayika te em dişînin û hemû dayikên hêja yê ku dihêlin zarokê wan li gorî daxwaza xwe jî bigihîjin serî. Silavnê taybet ji te re jî em dişînin. Em ji te re dibêjin saet xweş Spas ku me te xweş. dî û him jî em kêfxweş bûn bi dîtina te rastî. Spas, ez jî spasiya we dikim ku îro ro hûn hatin mala me û mala min ji we re vekirî. Hûn kengî tên mala xwişka we yê, mamosta we yê bajar e. Ez gelekî kêfxweş bûm û dîsa ez spasiya we dikim ser karê we û hûn tim hebin û her bijî ji karê we re û serkeftin ji karê we re. Gelekî spas. Bêguman em jî ji we re dibêjin hûn tim û tim jî hebin heta gi karê me serkeftî derkeve him jî tiştê ku em pêşkêş bikin jî bi awayekî serkeftî û li gorî daxwaza we bijî. Saeta te xweş be gelekî spas. Saeta we jî xweş û ehle û sehle û ser sera û ser çava hûn hatine. Bînerên hêja û dayikên delal li gel dayika me jî xeleka me ji bona vê heftiyanê bi dawî dibe. Bi rastî pir tiştên xweş û geş anî ziman. Em jî di wê hêviyê de ne ku her û her tiştên xweş di jiyana me de were kirin. Niha jî bi dawî dibe em ji we re dibêjin bi xatirê we.